Bi navê Allahê ku Rehman û Rehîm e. Gelî guhdara dîsa em hemberê we ne em ê we re qisekî bêjin. Ev qisa tiştekî zaf muhim xweş e. Ça Xwedê Rezzaqê Mutlaq e. Xwe Teala rizqa rizqê mexlûqa ça dide. Yanî em ha dinyayê dirnin, em kaînatê dirnin, em heywanata dirnin, em însanata dirnin, em nebatata dirnin. Evna hemî her yek ayrî ayrî rizqê wî tê dayê. Xwedê rizqê wan dide. Îca ser vê ez ê meselekî bêjim. Hezretê Suleyman pêxember rojekî dibêje Ya Rabbî ez dibînim heyrî ka tu teqsîma rizqê vê mexlûqatê ça didî? Yanî her mexlûqatekî em bêjin wekî fîlekî heywanekî haqa mezin, em bêjin wekî mustirangekî heywanekî haqa piçûk, tu her mexlûqekî rizqê wî teqsîm dikî didê da. Ya Rabbî ez mame teecubê da. Eva rizqê tu ça teqsîm dikî? Xwedayê Teala dibêje ey Suleyman, ey pêxemberê min, dibêje ez ê teqsîma salekî bime te, tu here rizqê mexlûqatê teqsîm bike. Hezretê Suleyman qebûl dike. Dibêje Hezretê Suleyman tê rizqê însana, rizqê heywana, rizqê mexlûqatê teqsîm dike, mûstiranek heliye, mûstirang em dibêjin yanî muhrî dibêjinê qarinca. Ew ê mûstirangê tîne dixe nava qavanozekî, nava qabekî. Dibêje mûstirangê rizq yiyeceka te salekî çiqas e, rizqê te çiqas e? Dibêje ey pêxemberê Xwedê, dibêje yek genim e. Yek genimî davêje nava wê qavanozê, nava wê qutiyê devî digire. Tabî salek derbas dibe. Piştê saleke di Hezretê Suleyman eleyhîsselam tê wê qabê vedike, lê dirine ew ê mûstirangê nîvê genimê xwariya nîvî maye. Ê dibêje ey mûstirang, te negote min rizqê min genimeke, ewî genim salek têra min dike. Te çira wiha kir? Tabî ev a îbret vê derê ye, hikmet a vê derê ye. Dibêje kî ew ê mûstirangê got ey pêxemberê Xwedê, tu beşer î, tu sahibê nisyan î, yanî tu dikarî bîr bikî, bîrbûn wesfê te ye, wesfê însana ye. Ema Xwedê qeyûm e, Xwedê semî e, Xwedê besîr e, Xwedê bîr nake, Xwedê her daîm saet dike, Xwedê her daîm dibîne, yanî nuqsanî ji bo Xwedê tune. Ber wê dema te ev genim xiste vira da, min got dive eva însan e, Xwedê teqsîma da rizqê me xistiye destê wî. Ê eva vîr ke, hema min ata teserruf kir, min hindik hindik genim xar, min nîvî xar, min got belkî salekî din min vîr kî ez ew ji têra salekî bike. Êca Hezretê Suleyman ha hate bîra wî. Êca hişyar bû. Got Subhanallah ya Rabbî tu sifatê nuqsan munezzeh î. Piştê wê. Tu Subhanî, tu Semedî, tu Ehedî, ya Rabbî mislê te tune. Zanî kî ka teqsîma rizqa Xwedê ça dibe. Êca gelî bira evê hikayeta çi me re heye evê meselê de. Xwedê Rezaqê Mutleq e. Rizqê her mexlûqê Xwedê dide. Dema tu tefekkura xwe bidî ba Xwedê, dema tu pişta xwe bidî Xwedê, Xwedayê Teala daîma muînê te, daîma yardimciyê te ye. Rizqê te Xwedê dide. Dema çavê te destê xelqê be, Çavê te dinyayê be, bira hezkî tu maldarê dinyayê en zengînê dinyayê bî. Dîsa tu faydê nade te. Her tê birçî bî, her tê birçî bî. Ber wê rizqê me, rezaqê mutlaq Xuda Teala ye. Xudayê Teala şi'ra vê şi'rê nesîbê me bike. Ez we hemû emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.